Zor spas bo ev xêratan. Mawê çend rojê di borî de pêleka befirbarînê li sinorê Herêma Kurdistanê vegirt. Qeza Akrêş êk şûn qeza qez menteqeka çiyo ye ku rêjeka zor ya befirê dibarîtin. Mawê çend rojê di borî de befireka zor li vê qezayê jî vegirt. Ya bêbeher ne ji bo bêbeher nebû li vê befirê. Miş arîşe li vêrê ew bî ev befre bû cemed yanî bestî çêbî. Li vêrê gelek rûdan dirust bûn ji wan jî rûdanên şike haletên keftinê û şikestinê nav hawelatiyan de dirust bûn. Ji ber ku gelek ji hawelatiyan hem li ber derê mal jî yan jî qesta derve dikirin hem jî geleka bû geştê yanî çûne nav befrê de bû eger ku gelek ji wan dest û pê lê bişkin. Li mayê çend rojê her sê rojê di borî de rojê di befrê Li sinorê qeza Akrê 42 halet hebûne, haletê şikestinê bûne. Her wisa ne haletê dî hebûne, haletê keftinê bûne, bes ne şikestin bûne ew jî her ser befrê bûn, bes haletê birîndarbûnê bûne. Gelek ji wan ew bûn ku renge serê wan şikest bît yan destê wan birîndar bûy, birînê di wan sivik bûn û her wisa du haletê dî yê birîndarbûnê efû haletê sotinê hebûne. Êk ji êk ji rûdanê birîndara Birîndarî hebûn rûdanê di hatinûçûnê bû. Bi giştî ev e çend rûdana çêbûn. Eger jî ew bû ku befer bûbû bestî. Bes xweşbextane li vêrê ew halete hemî sivik bûn. Hemû çareseriya pêtivî bihate kirin li nexweşxana hewaratinê li qeza Akrê. Kesê giyanê xwe ji dest neda.